Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan hediyê Xwedê Teala ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem naqedê. Meheke me'lûm, meheke bi qedr û qîmet em kê têkevine înşaellah. Pîra dibê Şehrullahil Muharrem Xwedê Teala mehgî mehê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala nêvî xwe da girê da sebî qedr û qîmetê wê mehê me'lûm gelê misilman. Kîja meha ye meha Şehrullahil Muharrem meha yekê salê misilmanan ê hicrî. Sala yekê meha yekê ji salê mehê hicrî beliş dibe gelê misilmanan. Xwedê Teala bi qismetê me gişkî ke înşaellah. Şehrullah el-Muharrem Xwedê Teala bi nêvî xwe da girê da serê qedr û qîmetê wê mehê me'lûm gelê misilmanan. Ew meha meheke nî ye, ji salê nî ye yê hicrî dest pê kir, heger însan ku bînê meheke nibû sefhake nib Xwedê Teala re veke. Gunekar bûy tobe bike. Nimî nas kir rojî nas girt rojê bigire tobe bike ber ve Xwedê Teala were. Hicret, eno te hicr bikî ji gunan, ji nerindiyan, ji xerabiyan herî cî xêran, herî cî bereketê, herî cî rehmê, herî xwe layiqe rehmê Xwedê Teala bikî gelê misilman. Xwedê Teala dibî meh 12 ne li cem min Xwedê Teala dibî. Di kitabê Xwedê Teala de jî çar meh bi qedr û qîmet in, hurmetê va çar mehan zanibin, zilmê tê de mekin nefsê xwe. Zilmê li nefsê xwe mekin gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje, Fela tezlimû fîhunne enfusekum, Zilmê li nefsê xwe tê de mekin, guna tê de mekin. Va mehane me hurmetê ne, şehrullahil muherrem gelê misilmanan. Sehabîyan û tabiînan digot me ûdî sê mehan, sê dehan ji sê mehan dikişand pir, kijan in dehê talê rojê û dehê zilhîcce û dehê şehrullah el-muherrem pir qedr û qîmetek dida yekê gelê misilman. Va meha çiqas tu tê de îbadetê bikî rind e gelê misilman. Le'no meha Xwedê Teala ne, Xwedê Teala bi nêvî xwe de girêdayî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Efdalu siyam ba'de Ramadan şehrullahil muharrem. Rociya tewre bi qedr û qîmet mehê ba'dî mehê rocî va meha ye gelê misilmanan şehrullahil muharrem. Hurmetê va riya zanibin. Zilmê li nefsê xwe mekin le'no wextê tu Xwedê Teala nas nakî tu zilmê li nefsê xwe dikî. Tu nimî nakî tu zilmê li nefsê xwe dikî. Tu Xwedê nas nakî tu zilmê li nefsê xwe dikî tu xwe layiqê alî cehenimê dikî. Gelê misilmanan bînê Xwedê Teala li hurmetê dayê va riyane bi qedr û qîmet kirine em jî qedr û qîmetê va rê melûm zanibin pê xwe layiqe rehmê Xwedê Teala bikin. Ê gunekara bînê me lazim va royê me'lûm ji dest xwe bernedin, tê de Qur'anê bixwînin, tê de nimê zêde bikin, tê de rojê bigirin. Fe Xwedê Teala îbadeta me û taeta me ji giya me qebûl bike înşeallah, me neke ji xafilan, me neke ji xafilan gelê misilmanan. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.